Radyoya denge gel, denge oya. Jinavendan uçağına radyoya denge gelden başka darın hecayir 24 Eylül 2024 seyşemli Brüksel'e saat nehlamedede. Emin uçağın serisi ve peşkeş bikindem damazat diğer haber apoya. Civanên ji Münihê nöbeta azadiyê dewr girtin. Ciwanên ku nöbeta azadiyê li Strasbourgê di hefteya 640 de dewr girtin. Bank li ciwan û gelê Kurd kirin ku ji bo azadiya rêber Apo û çareseriya pirsgirêka Kurd li her qada jiyanê têkoşînê bikin. Çalakiya nöbeta azadiyê ya li Fransa bajarê Strasbourgê ji 25 Hezirana 2012 ve barmanca azadiya fîzîkî ya rêber Apo têpêkanîn her hefte komekê ji Kurdistanê li Awropa nöbetê dewr dikirin. Nöbeta de hefteya 640 de Abdurrahim Demir, Sinan Ergen, Nurettin İnci û Hasan Ergen ji Almanya bajarê Münihê çûne Strasbourgê û nöbet dewr girtin. Di dewrgirtina nöbetê de Abdurrahim Demir axî bû diyar kir ku ev li ser navê Meclisa Gelê Kurd a Münihê nöbet dewr girtine û got em bank li ciwanên Kurd dikin ku ji bo azadiya fîzîkî ya rêber Apo xwedî li nöbeta azadiyê derbikevin. Xwedî derketina rêber Apo xwedî derketina li têkoşîna azadiya Gelê Kurdê. Pişre Sinan Ergen axivî û têkoşîna gerlayên azadiyê Slavkir û got em weke ciwanên Kurd ji bo nöbeta ku 12 salin ji bo azadiya rêber Apo tê girtin heta ku rêbertiya me azad bibe wê ev nöbet dewam bike. Sinan Ergen jî bank li ciwanan û Gelê Kurd kir ku li her derî xwedî li rêbertiya xwe derbikevin. İnisiyatife Arabi Bertek Nişani Komite Wezaratan ya Konseya Avrupa'da. İnisiyatife Arabi ya ji bo azadiya rêber Abdullah Öcalan bi daxuyaneke helwesta Komiteya Weziran ya Konseya Avrupa ya tekildarî pergala işkence û qirkirina li dijî rêber Apo rexne kir. İnisiyatife got Ronak Bir û têkoşer Abdullah Öcalan çilû sê mehin di tecrîdeke giran de ye. Li hemberî vê tecrîtê saziyê navnetewê û Meclisa Weziran ya Avrupa peydengin. Helwesta wan destekdayîna kiryarên dervê qanûniya desthilatdariya Tirkiye. Em diyar dikin ku ev peydengî û helwesta Meclisa Weziran ya Meclisa Avrupa tenê bêçaretî û hevkariya bi kiryarên dijî mafê mirovan û kiryarên dervê qanûniyê. Divê civata navnetewê saziyên hukukiyên cîhanê û saziyên Arabî, İslamiyên heremî û navneteweyî bilez tev bigerin. Divê demir dest vê rewşa dervê qanûnî û tecrîtê bidawî bikin. Mafê rêber Abdullah Öcalan weke mirovekî ronek bireke siyaset medareke dibin dabin bikin. Rêber Öcalan ji bo siberoja gelên rojhilata navîn re ramanên baş û herî rast pêşkêş dike. Azadiya wî kilîda çareserkirina pirsgirêka Kurd û destpêkirina rêya rastya ji bo ku ewlehî demokrasî li herêmê pêk were. Komiteya Weziran a Meclisa Avrupa 20 Eylûnê tekildarî biryara bin pêkirina biryara dadgeha mafê mirovan ya Avrupa ya tekildar rêber Abdullah Öcalan civiya. Di wê civînê de tenê hişyarî da û tu helwesteke cidî negir tenê hate gotin heke gavên pêwîst neyên avêtên wê Eylûna 2025 biryareke îstîsna bê girtin. Ev helwesta dirêjkirina tecrîtê û astênkirina rêber Abdullah Öcalan e. Ev jî tê wateya berdewamkirina pirsgirêkên cidî yên li herêmê û tevaya. Karaseteke pirmezine ku zarokên Kurd li ser axa Kurdistanê bêne kuştin. Hevserûka Kongrê Netewîya Kurdistanê keneke Zeynep Muradî ji Ajansa Anîferê axivî got dijminên gelê me bi şeklê fîzîkî, madî û manevî êrişî hemû nirxên gelê me dike. Di kesiyeta rêber Abdullah Öcalan de bi tecrîta ku li ser İmraliyê dixwazin vîna gelê Kurd bişkînin. Bi êrişê li ser çayên Kurdistanê dixwazin hêviyên gelê Kurd tune bikin. Zeynep Muradî anî ziman ku gelê me ji Bakur, ji Rûşlar, ji Başûr, ji Rojava li qada Mîrîcana Frankfurtê kombûn û gotin azadî ji bo Öcalan û Kurdistanê re. Ne tenê gelê me li Awropayê dostên gelê Kurd jî ji gelê Kurd zêdetir bi coşin û hêviya wan ew e ku Birêz Abdullah Öcalan bi zûtîrîn demê de azad bibe. Divê her partiya Kurd jî guhdariya gel bike û bi erka xwe ya niştîmanî rabe.
dijmin çawa dikare Xaka Kurdistanê dagir bike û helwestûne be ev yek şermezariyeke pir mezin e. Ji ber wê pêdengî û helwesta xirab û nerast dewleta Tirk cesaret dike ku hemwelatiyeke Kurd li ser axa Kurdistanê şehîd bike. Di demên Dawîdê du rojnamevanên jin dema ku karê xwe dikirin hatin şehîdkirin. Endamê kenekê Deniz Cewdet li ofîsa kenekê li Hewlêrê ji hêla mîta Tirk ve hate şehîdkirin. Em daxwazê ji hemû aliyan dikin ku êdî bese li hemberî wan êrişan rawastin. Li kolanên bajarên Herêma Başûrê Kurdistanê welat parêzên metêne şehîdkirin. Berpirsyariya mezin dikeve ser milên desthilatdariya Herêmê. Gel neraziye li daliyê siyasî de helwestek tune ye. Ev cihê şermezariyê ye û dibe serdema ku dewleta Tirk zêdetir pêşve biçe. Armanca dewleta Tirk turnekirina hemû destkeftiyên gelê Kurd û têkbirina sîstema federalî ya Başûrê Kurdistanê ye. Dibe ev rastî bêdîtin. Girtiyê nexweş piştî sû yek salan hat berdan got ez li pişt têkoşîna xwe me. Cengiz Eker di sala 1993 de li gundê Berî yê navenda İdrê di serdegirtina balan de bi îşkence hate bin çavkirin û jaliyê de geme Erzurumê ve bi cezayê müebbet de hate cezakirin. Girtiyê nexweş Cengiz Eker di lîsteya girtiyên nexweş yên giran yên İHADê de ye. Sê caran an jibû û sê caran jî stent girêdane. Ji sedema nexweşiyên wekî reflû gaz Srit û sê birînên di singê wî de hene û bêhn çıkandin pêrê heye û ameliyata prostatê jî bûye. Eker di 22 Îlona 2023 de cezayê xwe temam kir lê şandê îdareya girtîgeha û çavderiyê berdana wî saleke dirêj kir. Piştî sû yek salê Eker duh ji girtîgeha Şakranê hejmar sîsê hate berdan û ji aliyê malbat û rêveberên Ege Tuayder û endamên Dem Partiyê ve hatin pêşwazî kirin. Eger diyar kir ku ew ji roja hate girtin û hata niha li pişt doz û têkoşîna xwe ye û got rewşa girtiyên li girtîgehê baş e morala wan jî bilind e. Hêvîdarim ku hemû hevalên me demil dest werin berdan. Eker li ber girtîgehê hat pêşwazî kirin û ber bi bajarê wê İdrê we hat birêkirin. Polisan bi ser avaya Metdere'de û payîzê Pirtûkê de girtin. Polisan ve sibihê li Amêdê bi ser avaya komeleya lêkolînên ziman û çandên mezebotayên Metder ku xebatên zimanê Kurdî birê ve dibe û avahiya payîza Pirtûkê ve girtin. Hat zanin ku gelek xebatkarên Metderê hatine bin çavkirin li avahiya Metderê û payîz Pirtûkê lêgerina polisan didome. Ji sala 2017 vir ve Metder li Amêdê dersên zimanê Kurdî dide li navçeya Qoserê ya Mêrdînê jî polîsan bi ser gelek malan de girtin. Hat zanin ku rêveberên HDP'yên berê Necra Kaya, Abdulxanî Feridoğulları û Yasemin Demirkaya jî di nav de gelek kes hatin bin çavkirin. Hat diyarkirin bin çavkiriyan birine fermandariya cendirmeyên Abajêr. Rewşa Tenduristiya Emîne Şenyeşar girantir bû navberda çalakiya xwe Emîne Şenyeşar ku 14 Hezrana 2018 de hevjin û tukurê wê ji hêla parazvan û xizmên parlamenterê AKP'yê berê İbrahim Halil Yıldız ve hatin kuştin û kurekî wê jî hate girtin dest bi nöbeta adaletê kir. Emîne Şenyeşar pêşî li Rihayê li ber adliyê dest bi nöbeta adaletê kir. Piştî 5 salan nöbeta adaletê bre Ankara û li ber Wezareta Adaletê çalakiya xwe doman. Emîne Şenyeşar pişre nöbeta adaletê bireber Meclisa Ankara'yê û li hemberî her cûre zordestiyan çalakiya xwe doman. Du jî Emîne Şenyeşar ji ber pirsgirêkên tenduristiyê di roja Sûsiyemîn de navberda çalakiya xwe ya nöbeta adaletê ya li meclisê. Şenyeşar diyar kir ku ev ê piştî pêvajoya dermankirinê nöbeta xwe bidomîne. Li Dêrazorê civaka sivîl a demokratîk tê birêxistinkirin endama tevdemê Seca El-Huwaydî derbarê rêxistinekirina gel li Herêma Dêrazorê ji anefere axiviyê got rêxistinên civakiyên li Herêma Dêrazorê ji sala 2021 û pêve ava bûne û îro jî bi pêşengtiya tevdemê ev rêxistinî û avakirina saziyan dewam dike. Sazî teva dibin sîwana konfederalîzma civaka demokratîk de ne. Ev saziyên civakî li qada siyasî aborî pişî
projeyi tekildarın u di peşketina hereme de roleke giring dilizin. Seca El-Huaydi gotku li herema dera zore rexnikirna 6000 kesi heye. Jiyekitiya bazırganan hata bi yekitiya jotkaran heye. Sistem acıvaka sivila demokratik li guri pivanen demokratik diye avakirin. Beriya ku biryarek bey vargirtin civinen berfreh dene pekanin nikaş dene girin u biryar dene girtin. Yani biryar kolektifin karji kolektif dene girin. Jidem avabuna sazyan u ver ve de civin komkabat u perverdeyi de sistema reveberiya khoser projeya neteveye demokratik bi berfrehi jiger reddene ve gutin. Sistem acıvaka demokratik ve dağxwazi emji dve çarçoveye de kardikin. Seca El-Huaydi da zanin ku diseri de çeteyin de Ayşe de Sılatariya Şame u gelekezindin hevdedin li hereme tevliheviye berfreh bikin. Legelli ji her cüre erişan berxwedanek dîrûkî jî heye. Armanca meya bingeyin evek u projeyê teoye demokratik li gurî felsefe rêberapo hîn bêhtir belav bikin û bixin meriyetê de. Li İran û Rûşlat xelk daxwaza bi cîharina sozên hatine dayîn dikin. Li gurî medya Îranê du rojin li piraniya bajarên İran û Rûşlatê Kurdistanê xelk dijî raydaran li ser piyane. Çavkanî ragihan ku piraniya kesên di çalakiyan de kesên xwedî pêdivîstiyên teybet, karmen, şoför, karkerên terminalê, karmendên tendurîstî agirkuş û xwendewanin. Hat gotin ku sedema çalakiyan jî bi cîhnanîna maddeya 27 ya yasaya rawestandina mûçe û teybe jî mûçeyê xanenîşan û gelek sozên din ên hatine dayîn û bi cîh nehatine. Heman çavkanî da zanin ku xelk piranî ji ber sozên Serokkomarê Îranê yên beriya hilbijardinê dayîn û pêkneanîna nerazî ne. Bilançoya Lübnanê girantir bû 356 kes mirin û zêdetirê 1000 kes birîndar bûne. Wezareta Tendurîstiya Lübnanê ragihand ku di êrişên İsraîlê de li başûrê Lübnanê zêdeyî 305 kes mirine û zêdetirê 1000 kes jî birîndar bûne. Wezareta destşan kir ku di navkuştiyan de jin zarok û xebatkarên rizgarkirinê jî hene. Artêşa İsraîlê bank li nişteciyên başûrê Lübnanê û Bekayê kir ku ji hemû avahiyên kûçekên Hizbullahê tê de ne dûr bisekinin. Piştî vê bangê artêşa İsraîlê duşemê Beka û başûrê Lübnanê bi dijwarî bombardman kir. Artêşa İsraîlê ragihand ku wan zêdetirê 800 hedefên Hizbullahê xistine. Serokkomara İsraîlê İshak Herzog li ser hesabê xwe ya X'ê vîdeoyek weşand û got İsraîl şer naxwaze li maf û Erkamê heye ku em gelê xwe biparêzin. Stokên füzeyên Hizbullah li herêmên sivîl bi cih kirine. Ev füze gefên li ser dewleta İsraîlê ne. Bi hezaran roketên menzîl dirêj li mal odeyên rûniştinê, odeyên razanê û mutfaxan de hatine bi cih kirin û bi armanca kuştina gelê me wan bikartînin. Belê gudarên cemen û çend serî bi pêşkêş kirin ana xatirê we de.